Şer û pevçûn hîn berdewam in li gundewarê Kobanê ji sê aliyan ve. Hêzên Burkan el Furat hewl didin ku çekdarên Dewleta Îslamî ji gundewarê Kobanê derxînin. Kemîreya Orient News serdana eniya pêş li rojhilatî başûr kir û rewşa şer û pevçûnan şopand. نحن بالجبهة الشرقية الجنوبية نبعد عن كوباني. Em anha li berên şer ên rojhilatê başûr in, nêzîkî kargeha Lavarc a li Xirab Eşkê, dûr ji Kobaniyê 50 kîlometr. Armanc ji vê rizgarkirina Eyn Îsa û Girê Spî û gundewarên Reqayê bi giştî ji destê DAIŞ'ê. Dezgeha Lavarc ya Fransî ya ku sermiyanê wê bêhtirî 680 milyon dolar e, hatiye dorpêçkirin ji aliyê hêzên Burkan el Furat, lê ew hewl didin ku ziyan negihê ji bo di pêşerojê de bi kar bînin, lê roj bi roj ziyaneke mezin digihê çekdarên Dewleta Îslamî. عم نستعمل كل الأساليب من عمليات نوعية. Em gelek şêweyên cûr bi cûr di operasyonan de bi kar tînin. Geh em êrîş dikin û geh em li paş vedigerin. Têkçûnê DAIŞ'ê pir in. Me gelek çek û cebilxane bi dest xistine û gelek kuştiyên DAIŞ'ê di van rojê dawî de hene. Li vê eniyê ev bû bêhtirî 12 rojan tu pêşketinî li ber çav tune ye û çekên tên bi kar anîn ew çekên ji cûreyên sivik in, lê dimîne vîna şervanan bihêztir e ji çekên giran yên Dewleta Îslamî. الدعم قليل الطيارة ما عم تغطي بشكل كامل على جميع مناطق. Sedema em li pêş nakevin alîkariyên leşkerî kêm in û firokeyên hevgirtina navdewletî lêdana xwe ne wek berê ye. Me lîwayê şoreşgerên Reqayê ziyanek mezin gihand DAIŞ ta ku 50 kîlometr ji Kobanê dûr ketin. Rêkberiya Sûriyê ti alîkarî negihandin me, çekê me ji cem me ne an jî çekê ku ji çekdarên DAIŞ kontrol kirîne. Hêjayê gotinê ye ku şer û pevçûn hîn li Rojavayê Kobanê berdewam in li gundê Te'lik, li eniya başûr hêzên Kurdî û Burkan el Furat gundê Ce'dê û Qibê xistin bin kontrola xwe, ji aliyê xwe ve çekdarên Îslamî gundê Girik li ser riya Heleb Hesekê careke din kontrol kirin. Di heman demê de li Rojhilatî Kobanê hêzên Pêşmerge gundê Cirin û Silî Biqiran topbaran dikin bi çekên giran. Welat Bekir, Orient News, Kobanê.